Hêja Îbrahîm Biro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKSê mêvanê min e li stûdiyê li ser vê pirsê zêdetir ji wî dipirsim. Hêja Îbrahîm tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Eva ku li taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiye çêbû helbet tiştekê çaverêkirî bû. Kes nedibû nedizanî. Beyna beyna hêrişî ser van taxat hate kirin lê hêrişeke bi vî rengî berfireh tank û top û zirîpoş û dronan û ji aliyekê din Tirkiya bêje ez jî hazir im her tiştî bikem. Li pêşçavê civaka navdewletî û nûnerê Amerîkayê Sûriyeyê taybet heye û desthilateke nû li Sûriyeyê ye, eva ne çaverêkirî bû bi rastî. Bi rastî tiştekî xemgîn yani tiştek ji şevê di de ev penaberiya ki çê dibe yanî mera gelek pê dêşe di vê zivistana sar de û xelk penaber dibin ew dibin. Lê wekî we fermo kir ev tiştaya Dibe di bin çavdêriya navdewletî de, ev tiştaya dibe di dema hikûmeta Sûrî û Îsraîlê rêkeftinekê li Parîsê dikin. Yanî em dizanin nakokî berdewam bûn di wê deverê de. Ev tişt girêdayî bi nakokiyê siyasî û ê eskerî yê ku ji xelkê re nayên heşkerekirin heta niha çima rêkeftina dehê Azarê di navbera hikûmeta Sûriyê û HSDê de. Hele tu ji min re bêje çima? Belê. Ne ji ber nehênî ye. Yanî her du alî jî veşartî dihêlin. Emerîka dextekî ceddî li Hesedê dike ge tevlî muesesatê hikûmetê bû bi taybet jî yê eskerî. Hesedê jî wê heqîqetê nabêje yanî nakokî çi ye ji xelkê ve nexuyaye yanî heta şandek me yê hevbeş heye wan nakokiyê rastiyê nizanin. Di van danûstendinê siyasî de ge alozî çêdibin, di danûstendinê eskerî de ge alozî çêdibin. Îro kî dibe qurbanî? Sivîl dibin qurbanî. A metirsiya hîn mestir Kurd yanî îro ragihandina dinyayê gişî fêm dike ge Kurd li Heleb li Şêx Meqsûd û Eşrefî ne. Bi sedhezara Kurd li Heleb hene. Lê bilî Şêx Meqsûd û Eşrefî li hemû haretê derdorê, li Hilok, li Bistanbaşa, li Suryan, li Jdeydê, li Seyîd Elî, li Mesakin Henano bi dehhezara Kurd li wan hareta belavkirî ne. Heger bibe şerek dijî Kurda, yanî şer di Helebê gişî belav dibe yan li Sûrî gişî belav dibe ji ber pirbûna Kurda, hejmara Kurdayî mezin pêşî Dîmeşqê, dûr Helebê, dûr Qamişloyê. Hejmarê Kurda di bajarên Sûrî mezin de gi piraniya xwe Ereb in, hejmariya Kurda jî ya mezin di wan bajaran de. Ana metirsî ev e hêja Îbrahîm. Binêre, sivîl dibine qurbanî weke cenabê hewa behs kir. Pênc grûpên çekdar hêrişî Kurdan dikin li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ter û hişkan dene berêk. Nabêjin ev e Qesede ye, ev e Asayîş e, ev e Hesede ye. Na! Hemûyan di derben hêrişên xwe. Hûn dizanin heta niha 15 sivîl şehîd bûne, zêdetirî hefteyan birîndar bûne. Temam? Ê, ê Tirkiya jî hatiye dibêje ez amade me bi hemû şêweyekî harîkariyê bideme Şamê bo şerê li Helebê. Eva hemû li pêşçavê civaka navdewletî û Amerîkayê. Çima gelo? Aniha tişta ku dibe pênc grûp bin, deh grûp bin, îro berpirsyarî ya hikûmeta Sûriyeyê ya Wîzareta Bergêriya Hikûmeta Sûriyeyê bi çi rengî bin, ev hêzên leşkerî tev di hundirê wê de ne. Ev diyar e namek ji Emerîka ji bo Qesedê ye ge dextekî lê bike, rêkeftinê bi lez bike. Ji ber ne mimkun e rêkeftinek di bin çavdêriya Amerîka û Tirkiya çêbûyê. Baş e dengê Tirkiya derdikeve çima dengê Amerîka dernakeve? Çima Amerîka bêdeng dimîne? Diyar e ge Amerîka dextekî ceddî li Qesedê dike ge ev devera zeîf, devera ku tu nikare di hundirê bajarekî mezin de kantonekî ava bike, Ew ê dextekî mezin li Qesedê bibe, li li Kurda bibe, da gi bibe wek nemûnek gi li deverê dijî yanî Qesedê ber bi lihevhatinê bike. Ji ber îro cebhekî dirêj di navbera Qesedê û di navbera hikûmeta Sûriyê de heye. Çi li wê derê şer nabe. Bere ji dervî sivîla Kerem kin li dervekî li dervî bajara bira şerê hev bikin heger her du alî amade ne şer bikin heger Emerîka razî gi şer çêbibe bere li Dêrzorê û Reqayê çêbibe. Ê mesela anha ev e mijar. Fermandarê Hesedê dibêjîtin eger hat û ev grûpên henê Şam ranegirîtin ev şereyê berdewam bîtin ev şere derbasî sertaserî Sûriyê dibîtin. Di demekî da ku Tirkiye jî. Amadeya xwe derbiriye bi harîkariya Şamê. Pêşhat dê çi bin gelo? Çareserî tenê hîwarat in. Ji ber yanî ge bi dest şer firehbûna şer bû wê Kurd gelekî xesaretê deynin. Ji ber em dizanin bi dehhezara xelkê di nava Qesedê de Ereb in û xwe amade dikin herin tevlî Wîzareta Bergêrî ya Sûriyê bên kirin. Ew karîsetek wê bi serê deverên Kurdî tevdî were heger rêkeftin li bin çavdêriya navdewletî. Temam, tu dibêjî Kurd. Ne mesela Qesedê ye. Kurd. Hewadî di peyama cenabê Serok Mesûd Barzanî eva derheqê pêkhateyan bi taybetî Kurdan li Sûriyê dihête kirin bi komalkujî hate wesifkirin. Di peyama pêşî demekê me xwendî ya cenabê Serokwezîran Mesrûr Barzanî heman tişt hatiye dubarekirin ku eve Nabîtin bi hîç biyanûyekê ev paktawiye li dijî Kurdan, neteweya Kurd li Sûriyê bihête encamdan. Bi yek çavî divê desthilata nûkeya Sûriyeyê demokrasî bîtin û pabend bîtin bi parastina her kesê li wî welatî. Ê kewate ege mirov biçîte eslê babetî ne mesele Qesedê ye yan jî sûcê wan e yan jî mesele rêkeftineke nihênî ye. Mesele eva li dijî Elewiyan kirî çi bû? Eva li dijî Durziyan kirî çi bû? Pêşîtir bendava Tişrînê hate kirin, car bû cara ev her du taxe dihatine bordûman kirin û ya ev rû dihête kirin çi ye gelo? Mesele ne qesede ye, tu jî nabînî mesele Kurd bin. Wek cenabê serok di beyannama xwe de dayî xuyakirin ji hemû aliya dixwaze gi vî şerî rawestînin. Yanî nabe şer di Sûrî de li dijî nav pêkhatiya bê yan jî li dijî Kurda yan jî li dijî Elewiya yan li dijî Durziya. Îro îmkan heye Gi guftûgo bê kirin, hîwarat bên kirin, danûstendinê siyasî bên kirin. Heger her du alî jî lê vegerekî li xwe nekin û danûstendinê siyasî nekin, yanî tenê yanî xwîna sivîla bibe qurbaniya nakokiyê siyasî, cenabê Serok Berzanî bi zelalî dayî xuya kirin, gi bera sivîl nebin qurbaniya nakokiyê siyasî û nakokiyê eskerî di navbera aliyan de û ew aliyana jî Qesedê û hikûmeta Sûrî ya ku di bin çavdêriya Amerîka û Tirkiya de rêkeftinek kirine. Îja ew rêkeftin kî gunehbar e di pêkanîna wêna de îro diyar e Amerîka hinekî dixe histê Qesedê de. Îjarê ew tişta zêdî barê Kurda ye heger sibe Ereb jî dest Qesedê berdin û tenê Kurd bibin qurbanî mana xwe îja ew çi bû gi îsal deh sal Yanî bi dehhezara xort û qîzên Kurda li deverê Ereba hatin kuştin. Ew çi bû gi bi dehhezara qîz û xortê Kurda li Minbic û li Dêrzor û li Reqa hatin kuştin. Ew ti fayda miletê Kurd tê tune. Ji ber wilo jî gerek qesedê jî li xwe vegere gi karibe ew ê şanda Kurdî bi kar bîne, karibe pêşmergê roj yê ku îro qesedê gazina dike dibêje Hikûmeta Sûriyê qebûl nak ez qebûl nakim wilo bi tekane herim nav hikûmeta Sûriyê. Ev deh sal e Qesedê qebûl nake pêşmergê roj derbasî erda xwe bibin, erda Kurdistana Sûriyê bibin. Divê lê vegerekî zûtirîn wext bibe gi siyasetek xelet hatî kirin. Mesela helwîstê we wekî ENKSê derheqî vê mijarê çi ye? Zelal bêje ji kerema xwe. Aya hewe hîç hewldanekê kiriye we tiştekî kiriye ku ev şere bihête ragirtin? Daxuyanîk zelalî ji ENKSê derketiye, Em li dijî vî şerî ne, em li dijî şerê di nav sivîla de gidibe, me ji her du aliya xwestî gi vegerin, danûstendinê bikin û qet qebûl nabe gi hikûmeta Sûrî Kurda bike armanc û Kurda ji cihê wan derxîne. Ev nerîna me bi zelalî heta niha tu têkilî çênebûye ji ber danûstendin aniha tiştek tune ye. Eger ev rûke şerekê sertaserî li Sûriyeyê çêbû xwedê neketin û em bêjin Qesedê ji pêşmergê roj xwest hîn biçine Rojava li kêleka wan şer bikin li dijî van grûpên çekdar. Hûn ê rêkê biden pêşmergê roj biçin? Bêguman ev hinekî aliyên navdewletî jî tê şirîk in yanî ne wilo bi rehetî derbasbûna pêşmerga lê ême di her wextê de parastina deverên kurdî Erkê me ye ge em li wê deverê bin. Yanî deverekî ne devera kurdî be, ji berî deh sala de me ji Emerîka re got, em ne mecbûr in yek pêşmergê me li Minbic û li Reqa bên kuştin. Lê îro wextê ge li devera kurdî şerek hebe, em ne kesê pêşmerge tenê em her kes hazir in ge em bibin qurbanî ji bo xaka xwe, ji bo miletê xwe. Baş e. Hêja Îbrahîm, dibêjin ev şerê çêbûyî li her du taxên kurdan li Helebê, Armanca Şamê. Hilweşandina rêkeftina dehî Adarê ye û jinavbirina yekcariya Hesedê. Hûn çawa dibînin? Ême em nizanin wekî pêşî jî me got yanî çi xîlaf di nav wan de heye ême em dibînin Tirkiye û hikûmeta Şamê gelekî Di ragihandinê de didin xuyakirin ku divê rêkeftina dehê Adarê bi cî bi cî bibe. Çi ne nakokî em nizanin. Yanî heta niha yek xal ji wan xala ne ji aliyê hikûmetê ve ne ji aliyê HSDê ve cî bi cî nebûye û heşkerebûn jî nebûye. Sedem çi ye bi ya hewa? Sedem di bahweriya me de her du alî jî ji mecbûrî ew rêkeftin kirin. Hingî hikûmeta Sûriyê di bin dextekê de bû tişta li heqê Elewiyat hatibû kirin û Amerîka dextekî li Qesedê kir û ew mecbûrî wê îtîfaqê kir. Her du alî jî îro dibînin îro hikûmeta Sûrî ne ewa gi dehê Azarê yê. Îro hikûmeta Sûrî dibîne ge hemû aliyên navdewletî, Rûsya, Amerîka, Îsraîl, dewletê Erebî li kêleka wê disekinin, dixwaze şertê xwe xurtir bike. Qesed jî dibîne ge heger wextê ge Reqa û Dêrizor ji destê wê derkeve, quweta wê him a leşkerî û him a iqtîsadî, a aborî zeîf dibe. Her du alî jî diyar e poşman in li wê îtîfaqê. Îcarê evaya dimîne rola Amerîka Ji ber îro kesek di deverê de nikare û dinyayê tev dîde tişta ku berî çend roja li Venezewêla bû, ne mimkun e îro dewletek li himber dewletekî şerekî bike gihayê Emerîka jê tune be. Baş e, wê çaxê em behsê qurbanîdana sivîl dikin, xwedê neke sibehî komkujiyek li van her du taxên Kurda çêbû, berpirsiyarê wê kî ye? Berpirsiyarê wê yanî bêguman wextê ku artêşek, artêşa dewletekî hicûmî Li ser sivîla bike wê mesûliyeta herî mezin di histê wê de be. Lê gerek em jî haj xwe hebin, yanî ji bo berjewendiyê xwe yî siyasî, ji bo berjewendiyê xwe yî taybet em sivîla nekin qurban û îro ew xelkê ku ji wê deverê derdikevin ne her kes diçe Efrînê. Yanî îro bi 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 deha bi dehhezaran malbatên Kurd yê Golharatê dinî Helebê ne, îro camiyê Helebê û û kenîsê Helebê tije bûne penaberê ew ê ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Evaya çareserî bi zûtirîn wext jêr divê gi Emerîka karibe hewldanekî bike gi vî şerî bi bi biryarekî Li ser her du aliya jî ferz bike gi bê rawestandin. Behsê Dêrezorê tê kirin, behsê Bakur û Rojavayê Sûriyê tête kirin, Rojhelatê Sûriyê, behsê Rojavayê Kurdistanê tête kirin ku piştî van taxan dê nûreya van taxan, van cihan, van navçeyan be. Hûn çaverê ne? Yê me em dizanin ge şerek yanî ge yanî meselê Qesedê û hikûmetê bi şer Bê çareserkirin wê qurbanî gelekî pir bin, wê xesaret ji hemû Sûriya re hebe û bi taybet ji Kurda re. Ême em çavrêne ge karibin vegerin rêkeftinê xwe, karibin çareserîkê bikin li dij li li dûr ecendatê dewleta, li dûr ecendatê taybet yê ku bi grûp nave girêdayîne, karibin berjewendiyê niştimanî Sûrî Bi hemû pêkhatiyê wê bên parastin di rêkeftinekî siyasî de gi mafê her kesekî di destûra Sûrî de bê parastin li dûrî şer û li dûrî ecendatê derve. Ev ca hêjayê Îbrahîm, artêşa Sûriyeyê nexşeyek herî dawî belav kiriye, beşê bakurê rojavayê taxê Eşrefiyê anûke belav kiriye. Dibêjin çol bikin, ew nexşe jî bi rengê sor xemlandiye, reng kiriye, ev ê hîn dibînin û dibêjît ez dê lêdem çol kin. Ev nexşe ji aliyê artêşa Sûriyeyê ve hatiye belavkirin. Tê de hatiye diyarkirin ku beşê bakurê rojavayê taxê Şêx Meqsûde bi temamî destnîşan kiriye û dibêjin çolken em dê bi giranî lê deyn. Eger çol neken lê deyn hûn zanin. Yanî hûn dizanin sivîl lê ne li vî taxî û xelk derneketiye. Hê jî xelk bi îsrar e dibêjin em taxê xwe, warê xwe ku bi sedan salan e bab û kalê me lê bûne em çol nakeyn ji bo grûpên çekdar ên ser bi Şamê. Wî wextî lêdana bi heremekiya bi vî şiklî bi çekên giran komkujiya mirovî çêdibe. Baş e Amerîka nûnerê xwe yê taybet heye lê Sûriyeyê. Civaka navdewletî li wir e. Desthilateke nû hatiye ser desthilatê. Salek derbas bû digel destpêka sala nû hewe dît par vî demî hemû Sûriyan ahengê serkeftin û rizgarbûna Sûriyê digêra. Lê ev rûke komalkujî li dijî Kurdan vaya dihê kirin. Pêşî Kurdan li dijî Durzî û Elewiyan bû. Sûriye ber bi kî ve gelo? Ge şerek aniha di wê deverê de li Eşrefiyê çê bibe û sivîl bên kuştin, wê yanî tesîrekî wênî gelekî xerab û gelekî mezin li ser hemû aliyên Sûrî hebe, li ser hikûmetê jî, li ser Hesedê jî û wê ber bibin berpirsyar di ber wê nade, ji ber wilo jî yanî ême em heta niha jî bi hêvî ne ge ti yanî nebe şerek li dijî Kurda, miletê Kurd dûrî van berjewendiya yê. Îro nakokî di nav aliyên çekdar de ne. Îro hikûmeta Sûrî bi grûpê hemû grûpê di nav wê de û HSD yanî hin nakokiyê siyasî û yên leşkerî di nav wan de hene bi çi rengekî be çê nabe sevî sivîl bibin dirûê beşerî yan jî bibin qurbanî ji bo berjewendiyê her alîkî. Hêja Îbrahîm a li vê derê qewsekê bide min ji kerema xwe. Mesela rêkeftina hewa bi ku gehîşt? Yanî cenabê te wisa amaje diket ku di gelek mijaran de hewa û aliyê Hesedê haya hewa ji hev nîne. Sedem çi ye ku haya hewa ji hev nîne piştî ku ew ew kongrê li konferansê li Qamişloyê hatiye encamdan? Ev ne kêmasiyeke mezin e. Belê konferans hat danîn gi nerînekî kurdî hevbeş û şandekî kurdî hevbeş çêbibe. Heta niha ji heyva Nîsanê heta roja îro ev heşt meh derbas bûye Qesedê bi serê xwe di re danûstendina dike. Hema dibêje ev danûstandin danûstandinê serbazî ne, siyasî nîne. Baş e tu çima li welatekî tu zane eman tune yî, çima tu di re rêkeftinê serbazî dixi pêşiya yên siyasî? Li hemû dinyayê rêkeftinê siyasî çêdibin, Piştre tiştên din çareser dibin û bi rehetî jî çareser dibin. Wextê ku aliyên siyasî li hevdû bikin, nema tu mişkilek dimîne. Em ê bibin şirîkê hev, em ê bibin şirîkê vê dewletê û daxwaza me tev da ku em bibin şirîk di hundirê vê dewletê de, di hundirê biryara wê de, di hundirê îdara wê de, di hundirê serbazê wê de. Em nehatine herin tiştê leşkerî. Ê baş e piştî ku dewlet Meselê leşkerî safî bike bi Hesedê re û petrola Dêrizorê bistîne û filan ew meselê aborî bistîne. Wê çima mecbûr bibe îja ji nivê bê rewşa siyasî bi me re danûstendinê bike. Gerek şert û mercê me berî her tiştî gi me bi dewletê re Ema çend cara hewa amadeya xwe derbiriye, hûn ê digel Şamê rûnin weke şandeke hevbeşa siyasî, Şam amade nebûye pêşwaziya hewa biket. Ev jî heye. Erê ji ber rêkeftinek heye bi hev hatî girêdan. Xeletiya gi pêşî bûye ya dehê Azarê yê gi Serokê HSDê rêkeftin kiriye li ser rewşa siyasî û ya eskerî bi hev re di yek dîkomentê de. Ê baş e îro hikûmet dibêje ê min jî ewlewiyatê me hene. Hikûmet xwe li mewqeyekî xurt îro dibîne û şertê xwe ferd dike. Lê gi di pêşî de HSDê bigota çareseriya siyasî di destê Xelkekî din de yî, di xelkê destê partiyên siyasî de yî, ew ê hikûmet mecbûr bibaya ge ew karaya kiribaya. Hingî Emerîka û Fransa dextekî mezin li me kirin ge em herin rêkeftinekê, em li hev re wefdekî çê bikin ji bo ge Şam çareserîkê bibîne. Ka îro Fransa û Emerîka xwe dane alî. Tu zanî bîra min axiftinekî Ehmed Şer'e hat pêşî teqrîben du meha gotî ez nahêlim li ser vê axê Rondik ji çavê yek kurdekî bihêbû bi destxistina mafê xwe, gerçi em dibînin ev rûke top û dron û zirîpûş havêtin ji bo kurdan û birê kirine. Seyr e bi rastî. Ev hemî demekî de ye ku bi berdewamî Hesedê dihête tohmetbarkirin, îlaqet, peywendî digel Îsraîlê heye. Lê eve ye hikûmeta nûke diçîtin li Parîsê danûstandinan digel Îsraîlê diketin û mumkin e ji van danûstandinan rêkeftinek li pey bêt. Hûn vê çawa dibînin? Bêguman yanî ev hiceteke, mahneyeke ge Kurd bi Îsraîlê bên îtîhamkirin yan terefekî di bi Îsraîlê re bên îtîhamkirin yê ku karîbûn Bişar el Esed hilînin û karîbûn hikûmetekî nih bînin Sûrî, xerîtek, neqşek danîne çawa Îran li Sûriyê tune be û çawa li Sûriyê bi Îsraîl re li hev were. Divê em jî wê muadeleyê fêm bikin. Îro aliyên navdewletî tev dê wextê li kêleka Ehmed Şer'e disekinin û dibînin hikûmetekî demkî di Sûrî de gavin bi lez davêjê, berjewendiyê dewleta tê de hene ge hevhatinekî Îsraîlî Sûrî çêbibe. Îjar wexte ge em xwe şaş bikin, em hêviya li ser tiştna girêdin. Gi wê şerek di nav Sûriya û Îsraîl de çêbibe ya wê şerek di nav Sûriya xwe bi xwe de çêbibe, em hinekî wê wextê xwe li paş nerîna xelkê dihêlin. Îro gerek ême me karekî siyasî li Şamê kiriba û bedîlê danûstendinê tune yê. Hikûmet xwe bide ber nede ber, divê îro Kurd li Şamê dextekî bikin, di aliyê navdewletî de dextekî bikin, divê çareserî. Mesela Kurd çi bikin? Zêdetirî salekê li ser rejêma Esed derbas bû, zêdetirî heşt mehan li ser rêkeftina hewa derbas bû. Yanî ne direng e ji bo wê pêngava cenabê hewa jê behs diket? Êne gerek yanî em em di wê de yanî her berdewam bin. Yanî heger rojek be wile salek be wile çar sal be gi çareserîk siyasî ji rewşa Sûriyê re neyê dîtin, yanî baş e me şêst heftê salî di hukmê Be'es de zulm û zor dîtî, yanî em mecbûr in şêst heftê salê dijî bibînin. Îro derî vekirî ne divê em nigê xwe li derya xin li Dîmeşqê cenabê Serokê Herêmê Kak Nêçîrvan Berzanî dehê cara Axaftin kiriyê gerek Kurd hûn herin li Şamê rûnên. Îro gerek hûn neçûne bi hev re. Em bi hev re neçûne. Yanî pêşî me çû dest pê kir gotin yekrêziya Kurdî çêbû. Wextiya yekrêziya Kurdî çêbû ême em rawistiyan weke Encumena Niştimanî Kurdî, Qesedê û Mesedê û Peyedê û Îdara Zatî Ofîsê xwe vekirine hero li Dîmeşqê bi hev dû rûdinên. Ana di vê kêlîkê de li Dîmeşqê bi hev rûniştine. Ofîsê we tune li wir? Ême me nih ofîsek vekiriyê. Lê karê hevbeş nehatî kirin. Çima nayê kirin? Nayê kirin ji ber wekî ana cenabê te got yanî dibêjin tenê em danûstendina li ser meseleyê leşkerî dikin, li ser meseleyê Dêrizorê em dikin, li ser meseleyê Tebga û Sedê Tişrînê em dikin. Ê baş e ka îja mafê Kurda di ku dima wê kengî behs bibe? Hewaya li paşxistina wê xeterekê îro ev hikûmet jî ro bi ro şer'iyeta xwe yî duwelî distîne, ro bi ro quwetek wê ji derve û bi taybet ji Îsraîlê, ji dewletê Xelîc, ji Tirkiya yanî hemû dewletên herêmî ji bilî Îranê alîkariya vê hikûmetê dikin. Mesela hûn cihê Hesedê ban, hûn cihê Rêveberiya Xweser ban, PNKê ban, partiyên PNKê wê çi kiriba? Di vê rewşê de dibêjim ha. Di vê rewşê de em nikarin yek santîmekî ji mafê miletê xwe bibhirin. Yanî mafê miletê me mafekî rewa ye, divê ge em bi çi rengî be, bi çi rengekî rewa em karibin bergêriyê di ber de bikin ge di destûra Sûrî de. Ê me ji me re ne muhim e îro wextê ge wela li vê derê li vê derê eskerekî me hebe bi qendir ge di destûrê de parastina me bibe. Ji ber ez bi van imkanatê xwe sibe Amerîka ji ji Sûriyê derkeve, tu imkanatê me yê eskerî namînin, em nikarin bi esker şer bikin. Îro wextê ge Amerîka xwe yanî el eqel ji devera me îro yanî cara yekê yî Sûriya piştî şêst heftê salî ji mueskerê îştîrakî diçe eskerê xerbî. Amerîka wextê binare Sûriya û Îsraîl nêzîkê hevdû bû îtîfaqata bikin. Yanî ew quweta wê pir hacet tune li Sûrî bimîne wextê ku wekelaê wê li Sûrî xurt be. Çima ev tişte li pêş çavê Amerîka çêdibe û Amerîka nûnerê xwe yê taybet heye li Sûriyeyê û bêdeng e û tenê dibêjin em çavdêriyê dikin. Amerîka çi plan heye li kêleka Tirkiya hemberî Qesedê? Bêhtir Amerîka stratîciya wê sereke Îsraîl e. Dema ge Îsraîl ji vê hikûmetê razî be, bêguman wê hîsabatin hebin. Yanî nabe. Jê razî ye Amerîka? Aniha Amerîka wextê ge dibîne Îsraîl û hikûmeta Dîmeşqê bi gavin bi lez ber bi hev de diçin, ev razîbûnek e. Ev razîbûnek e. Rast e wê di ragihandinê dibêjin divê hemû pêkhatî bigin mafê xwe, divê hemû pêkhatî hebin û ew bin. Lê ew tiştaya me berî niha jî dîtiyê, deh salên çûyî çima Amerîka Bişar el Esed wek serokê Venzewêla nehat ranehiştê û miletê Sûrî jê xilas nekir. Berjewendiyê wê di tiştekî de bû, bazarekî di di Sûriyê de hebû. Îro wextê dî divê Îran di Sûrî tune be, Bişar el Esed Niha kirin. Wextê dixwazin ge eleqatê Sûriyê û Îsraîl baş be, îja di vê de ne tenê Îsraîl di muadela Sûrî de ye, wek te kerem kir, Tirkiye jî bazarên wê li ser Sûriye hene. Îro ge Îsraîl temîn bike çendê kîlometra di hundirê xaka Sûrî de xwe biparêze, Îsraîl heşkere dibêje ez ê emnê xwe di hundirê xaka Sûrî de biparêzim. Eynî Tirkiye wî tiştî dixwaze. Tirkiye jî wê bêje ez jî emnê xwe di xaka Sûrî de zê biparêzim. Kurd li kî ve dimînin? Kurd. Yanî ji xwe di vê de mesele ino tiştekî di navxweyî Sûrî de îrada niştimanî Sûrî nemaye. Yanî îro îrada xelkê Sûrî belav bûye di nav hêzên navdewletî û herêmî de. Hêjayê Îbrahîm Biro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya NKS'ê zor spasiya te dikem. Dîsa jî dibêjim yekgirtin hêz e. Ji her demê zêdetir ev rûke yekgirtina Kurdên Rojavayê Kurdistanê helbet giring e û çavê me jî lê ye. Hûn bi hêz bin, her hebin, Xwedê Kurdan biparêze îşallah. Spas.